Însan bi saetan rûniştîne û li ser maseyê dixebitin. Hin kes jî bil'eksê wan heya êvarê li ser piyan dixebitin. Pispor dibêjin sedema nexweşiyên pişt û stiyê bi hereketên rehet û basît dikarin çare bibe. Lê meriv dikare bi çend hereketan, bi çi awayê vê êşa pişt û stiyê xwe xilas bike. Nûçegihana me Henîfe Islamaz Batar Bi vê nûçeyê dixwaze ku pişta me rast be. Gelo pişt û stûyê we dêşê? Erê pişta min dêşê. Bi dere pişta we dêşê? Li orta pişta min pir dêşê. Pişta we dêşê? Car caran dêşî. Ku dera pişta we dêşê? Ev dera dêşî. Gelek kes dibêjin pişt û stûyê min dêşe. Dema ev nexweşiyên meriv jê hebin, meriv nikare bi rehetî karê xwe bike. Ku dera pişta we dêşê min kanî şan? Ta bi hawê terê dêşê pir dêşê. Ku derê dêşê? Îte dejan min. Ortopedîst Ubeydullah Sevgîlî dibêje, ji ber ku gelek kes bê hereket in, ev nexweşî li wan peyda dibin. Eynî wisa ye, carna mesela ku em bê hereket bînin, zêde telefonê dibînin, zêde ser kompûtîrê dibînin, xwe tewînin, xwe rast û naynin, ji berî goştê mirov dikevî nav hev, ji berî pişta mirov dêşî. Hin kes heta êvarê rûniştî li ser maseyê xwe dixebitin û hin kes jî bi mecbûrî li ser piyan dixebitin. Di van rojên dawî de pişt û sutiyê gelek kesan dêşê. Lê meriv dikare bi çend hereketê hêsan ji êşa pişt û sutiyê xilas bibe. Serê ewlî gelek ev insan rast rûnê, serê ewlî tam rast rûnê û ji xeynî mese ji bonî pişt berê xwe bide pêş, bide paş û van herekete jî geleke mese her ku çêkir 5 saniye bijimêrî û rojê mese şeveqê 10 heb hêvayê 10 ca çêke ji bonî sûyê xwe. Piştî ku xwe dirêj kir yarim mekîk çêke, yarim mekîk mese 5 saniye wisa bisekinî xwe barde 10 car wisa dewam bike û şeveqê mese 10 car hêvarê 10 car. Piştî ji bonî ku piştî rehet bî, vî xwe bikişînî xwe, heta ber xwe bikişînî, carekê dî dirêj bike. Vî hereketê jî geleke mese şeveqê 10 car, hêvarê 10 car çêke. Ortopedîst Sevgîlî dibêje, heke êşa stû û piştê sê rojan dewam bike, divê meriv biçe doktor. Carna normal e ku pişta stûyê mirov bêşî. Dirûmê wisa de xal germ bibêlî. Mesela van ağrikê ciyê bi emlînî. Ema ku dewam bike, ku dewam nî stûyê mirov bêşî, qermî, Gerek em here doktor. Ji bo tenduristî û siheteke baş divê meriv her tim sporê bike û bimeşe.